Mamosta Elî Kolo, ez Eşref El-Mella me. Te ji min xwest li ser eşîra Koseka, Kîkan ez biaxivim, tarîxa wan, gundê wan, malbatê wan. Va ez ê ji te re îro tiştêk ez zanim û min ji îxtiyara bihîstiye ez ê ji te re bêjim. Yekemîn ez ê malbata Bişêr a îro ku dibên mala Melle, hinek jî dibên mala Keye. Tevî Melle ew di nifûsê de ye, Keye ew di eşîrê de ye, di nav kîkan gişî di Keye ye. Ew kalkê me Osmanê Melle li Hewaşiyê bû. Yûzbaşî bû di wexta Osmaniye de. Û ew mala axê jî xal û xwarzê hev bûn. Ew xwarzê me ne yanî mala axê, mala Ristêm. Xasaten ev ê ser xetê li Girbeşkê. Hecî Ebdulqadir wan. Mala Melle ew keye, apê min keye Salih ew hat Tirêlûnê, ji Tirêlûnê koseka lê bûn, ew kirin keyê xwe piştî bavî wî Osmanê Melle. Û bavê min jî ewel şî pê re bû dûr îca çû li hewaşiyê mal çûna bavê xwe û apê min Seîd jî hat Dirbêsiyê. Ev mala Melle. Mala Bişêr jî ew jî pismamê me ne, em malbatek in bava em dikên hevdu. Wek dizane Tirêlûn, Hewaşî û Dirbêsî ev giş emlakê me bûn. 20,000 dolmê her siya hebû. Îro 7000 mane bi me û gundiya. Ew hizama zinara erebî ev tişteya anî serê me. Teban gundî jî wê çaxê êbar kirin, Hewaşî kes tê nema. Em jî hatin Dirbêsiyê. Malbatê me ana giş li Dirbêsiyê ne, ew mala keye du mal li Têlûnê ne, malê mezin. Ê din em Zarî Elî û Seîd em li Dirbêsiyê ne. Yanî Dirbêsî ji erdê me ye, Têlûn ji erdê me ye û Hewaşî ji erdê me bû. Û Hewaşî û Tirêlûn pênc gund yanî navê wan hebe ew her pênc gund hew Tirêlûn û Hewaşî bû. Ema navê wan wekî din tarîxiyan em zanin hinekî din jî hebûn. Ev erdana gişt bi ser xwe bi bera dan. Apê min keye ew mezinê eşîrê bû. Eşîra Koseka. Eşîra Koseka wek me got malbat em mala melle ew mala keye. Û bi qedîme cî mala Bişêr ji me re digotin. Ew mezinê koseka bûn. Ser xetê û bin xetê tevdî yanî. Em ê îca vegerin ser Nofeliyê malbata Ebês. Nûro hebû û Hecasim hebû. Nûro bavê Mehmûd bû. Mehmûd Bavê Cengîz ew xwediyê odê bû. Ew jî melak li Nofeliyê, ew mala Ebês in û pismamê wan Silêmanê Heckermo jî heye. Ew wana li Hesekê ne. Silêmanê Heckermo jî bavê wî û apê wî di şerê Herba û Begara de şehîd ketin. Ew li gundekî Zirganê wan milkê wan bû yanî. Dûr hatin Nofeliyê. Ev jî mala Ebês in. Em vegerin Bîrikê. Bîrikê mala Yengiyê Hecî Mihemed, Hecî Ehmed hebûn. Û di malê din jî mala Eylûnê. Ew giş melak in, wek hev melak in. Lê ode oda Hecî Mihemed bû. Û anha bûyî her malek jî oda tê de yî a mêvan a. Ema gund berê her yek oda ku hebû, oda Tirêwinê ew Esîma Koseka bû, a Heweşiyê hebû, a Nofeliyê hebû, a Bîrikê hebû. Ev çar ode nav û deng bûn yanî nav kîkan de. Alî Teban mala Yengî jî li Mişwalê ew jî malbatek in, du malbat in. Wana malê wan pir bûn û zariya wan gişê ê li Mişwalê ne, ê li Hesekê ne. Ew jî mala Yengî ne. Mala Eylo jî li Miçefa ew jî mala Hecî Mihemed ew jî. Du malbat bûn, du law bûn. Hinek Hesekê ne, hinek heyana li Miçefa ne. Taban meya jî heye, ew jî mala 8 sal in lê bûn, berê kirin lê bûn, dûr çûn nav erdê xwe. Ew jî mala Hedo ji wan re dibêjin, ew jî kosekî ne. Koseka ev yanî mala Bişêr in, mala Yengîn û mala Ebês in û mala Eylûn. Ew îca mala Hedo, mala Şemo ev ê Tirêlûnê, ew jî kosekî ne ji Ewdê li Tirêlûnê ne û mala Hîsalim jî li Meyaş. Evana em ê vegerin ser ê ê ser xetê ew jî mala Hesê Hecdewrêş hebû li Belêlê Ce'bolin ewaya jî ana sed zilam ji wan çêbûne ew jî Ebîdê Koseka bû û malbatek Çe'fire û ew Hecî Mehmûd bî nav wan derket gelekî Carekê apê min peya û bavê min û wan tev mezûm kir, got îro ez ê walî mezûm bikim ji bo em bên vana mezinê kosekan e ji apê min peya gotibû. Ew dihatin cem me em diçûn cem wan. A vana jî ji mala Begzade ne. Mala Begzade li ser xetê ne û li bin xetê jî mala Şêxo hebû, mala Memo hebû, mala Hec Ehmedê bavê Eşref hebû. Vana jî ji mala Begzade ne. Û hinek jî ji Muselem jî ewana jî digo em ji mala Begzade ne û cana tev li Hesekê ne. Wek ana tu zane êg li Dirbêsiyê ne, ê li gundê xwe ne, êg li Hesekê ne, ê li Qamişlo ne, êg penaber bûne. Xaseten xort û xwendevan. Ev tarîxa koseka wa ye. Yek te jê te got kosaj ku hatî çawa? Ez ji te re bêjim kosaj ciyê xwe hewaşî bû. Lê ino tirba kalkê kalkê me li Mezelê Spî ye. Mezelê Spî navbêna Tilêlûnê û Hewaşiyê û Qerqeriyê de ye li bin xetê. Nêzîkî Hesin e. Ewaya mezelê bav û kalê me li wir bûn. Kalkê kalkê me Bişar û Hemedê Bişêr û Mele Hisên û Osman kalkê me, bavê Salih û Elî û Seîd. Ew mezelê spî. Dûrî îca gorê xwe anîn Tirûnê, av ba apanê me û xalanê me û û malbata me giş girê Tirûnê ne. Ji Bav û kala di yanî 150 salî de li Hewaşiyê û Têrimlê û Dirbêsiyê wexta ava bûye yanî apê min Seîd ji xwe ava kir Dirbêsî mala xwe wexta aniyê wek çolekê bû îca erd da xelkê û xelk li xwe vehewandin nêvî belaş da nêvî bi heq da elmuhim a îca ez vegerim ê serxetê jî me got ew jî mala Begzade ne. Ê vê derê çend malbat mişter gotin, ev kosek hînê bijî kîkî ne, ê vê derê kîkî ne. Li Abirê û Şebek jî koseka hene, ew jî em jî derin cem wan, ew jî tên cem me ji bav û kala de em hevdu nas dikin, ew jî kosekî ne. Nayîf Axa jê re dibê Nayîfê Elêwî, Şebeke li Abirê Hesenê Elêwî jê re digotin Cemîlê Elêwî ana heyî saxî yî. Avana jî kosekî ne. Lê ê wek xwedkînin koseka çobira û çomera jî hene. Evana li Sêbînê ne, li Qamişlo ne, li Qere Hesenê ne wek Hec Silêman wan. Evana jî ew jî merivê me ne. Yanî çobira û çomera ew jî bi esil dibê em kosekî in û em wan bi ser hevdû derin û tên. Ê ev tarîxa gi ez zanim avayayê muxteser mufîd mişter got. Û înşallah yenale ecabekum wek bi erebî dibêje û guhdar û temaşevan giş û silav û rêz ji we re. Hey tiştek me hiştibe dûr e em karin dubare bikin ji te re bişînin fî hal neqdek de tiştek hebe ew sualek ew hinek ji min zanatir di vî hawî de hebin bê te qala filan tiştî û filan tiştî nekiriye ew bikarin car di Bîrê bîra xwe ez karim yanî her tişt tarîxê ez baş zanim waya jî ji Hecî Ehmed bavê Memo min guhdar kiriye û Hecî Îbrahîm û bavê me û Hecî Salim û Muxtar Hisên evane tişt digotin me li wan guhdarî dikir û me ji wan girtine. Û ev tiştêk heye li ser wan û û hûn sax bin û silav û rêz carek din ji we re û ji temaşa re. Hinek kosekê ê Cizîra Botan kir û ê Cizîra Botan hene Qamişlo û dûr û çûn Helebê ew wana jî kosekî ne ji Cizîra Bota mala Fexrî hebû, mala Munîr hebû. Mala Feyzî hebû, evana jî giş koseka bû, dihatin cem bavê me, dihatin cem apê min keye, evana jî kosekî rê Cizîra Botan in. Daketin Qamişlo, ji Qamişlo hinek ji wan çûn Helebê. Ane vegeriyane Cizîra Bota û hinek jî penaber bûne. Evaya jî me kêm gotibû di heqê wan de em dubare dikin, evaya jî pê ve Dubare bike û hûn sax û ahle û sahlen bi te û temaşevana û guhdara û bi koseka û bi kîkan û bi Kurdistanê Sûrî tevahî.